Sibha we gul û nêrgizê Nîsanê bin. Sibha we xilxila kaniya û dengê çivîkên buharê bê. Îro roja me ya 26ê ji geşta me ya şêkiriyê ye. Şêkiriya me ya îro balkêş e. Lihevhatina bi dema borî re ye. Lihevhatinek navbera te û nefsa te de ye. Em ê roja xwe wekî her car dest pê bikin bi deh nimetên di jiyana me de em spasdar in li ser. Spas, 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 elhemdulillah. Sedema spasdariya me çi ye? Piştre şêkiriya me îro rûniştinek e tê bi xwe re rûnê. Ev rûniştin wê li ser çi bê gelo? Li ser wek me gotî dema borî li ser çareserkirina şaşiyekê te kiriye di dema borî de Em ê çawa vê şaşiyê em ê bikin tiştek erênî çawa mirov karê pê derbasî qonaxek nû bibe bi haydariya wî bi encamên vê şaşiyê dibe ev şaşî berî 10 sala kiribê dibe dema biçûk bê an ku berî 5 sala berî heyvekê Berî hefteyekê, berî du rojan firq nake. Tişteke ku bandoreka nerênî li te kiriye û tu nikarî ji bîr bikî. Yan çiqas ew tişt, ew şaşî tê bîra te yan tenê tu pê difikirî, tu dihisî bi êşê û diltengiyê û diçilmisî. Heger ev tişt bi te re heye hê bawer bike tu hê di zîndana wan hesta de yî û hê tu jê rizgar nebûyî. Û weke şelîtekî bi pişta te ve girêdayî ye, te ber û paş ve didê. Lê dema tu xwe jê rizgar bikî, dema ew şaşî were bîra te jî, ew tişt heger were bîra te, ew bandora nerênî li te nake. Temam, tu fêr bûyî jê waneyekî û wî demî ew biryara baş bû di nêrîna te de. Dema wextê ew tişt were bîra te, tu bibînî tiştek normal e, bizanibe tu li xwe borî û tu te xwe jê rizgar kiriye, rizgar bûyî jê. Bi xwe re rûne. Tu yê wek me gotî tiştekî bînî bîra xwe. Demekî de te biryarek dabû. Te tiştek kiribû. Di nerîna te de niha ew tişt şaş bû. Piştre li vê dirê mehûma te çi ye yan task. Tê wê şaşiyê biguherînê bikê tiştek erênî. Tê bibînê weke diyariyekî, wekî nameyeka xwedayî. Ji te re hat ji bo tu fêr bibê û tu derbasî qonaxekî nû bibê. Li vê dirê em ê deh tiştan, tiştên erênî tê binivîsînê. Ku te sûde ji vê şaşiyê dît û bi şêkiriyeka mezin û kûr tê bihisê beramberî vê tiştê. Tê bibînê encamên baş ji vê tişta ku bi te re çêbûyî. Ji ber ku gelek mirov hene dema tiştek ne baş di jiyana wan de tê bîra wan nema dikarin tiştên erênî binivîsînin, tiştên îcabî binivîsînin. Ji van kesan re em ê bêjin du pirsa ji xwe bike. Tenê va her du pirsa dema tu ji xwe bikê tê bizanibê bersiva tê bizanibê çawa tu vê tişta nerênî tu bixê erênî. Tê çawa bersivên xwe bi awayekî baş bi awayê erênî yê şêkiriyê tu binivîsînî. Fe li vê dirê karê we hûn bi xwe re rûnin. Bi rastî ev tişta hat vê bi niyetek xurt ku tu dixwazî xwe rizgar bikî ji êşekî ku çiqas tê bîra te ew ew şaşî tu li xwe dixê, tu xwe têşînî, tu lomê ji xwe dikê, tu tehdê li xwe dikê. Fe li vê dirê divê em îro di vê rûniştinê de em te û xwe ji vê şaşiyê em rizgar bikin. Di encamên baş binivîsînê weke min gotî dê du pirsa ji xwe bikê. Pirsa yekem ez fêrî çi bûme bi kirina vê şaşiyê? Û pirsa duyem tiştên baş yên encam dan piştî kirina vê şaşiyê, piştî kirina vê tiştê çi bûn? Yanî belkî ew tişta te kirî bû sedema sedemeke nezindî, indirect, ji başî û xêra pişt re rû da di jiyana te de. Bi vî awayî tu yê bêhtirî deh tiştan, deh encamên baş binivîsînî li ser tişta te çêbûyî. Nimûne em ê hinek nimûna bitin ji bo ev tişt diyar bê li cem te. Wek em bêjin kesek li serî wî da û dev ji karê xwe berda. Ma betal piştî du heyve, sê heyve, çar heyve ti karê dî nedît em ê bêjin rûniştiye niha. Û lomê ji xwe dike û dibê çima molê kir û gerek molê nekiriba û çiqas tê bîrayî, diltengî û êş rû didê di hundirê wî de. Em ê li jêr bêjin vê pirsê ji xwe bike. Bêje, Ez çi fêr bûm ji vê şaşiyê? Ya ku tu niha dibînê şaşî. Belkî tu bêjê ez fêr bûm ku ez bêhtir bêhnfereh bim di biryarê xwe de. Bêhtir biryarê xwe bi şarezayî bidim. Belkî tu bêjê ev çi encam ev biryara xwe encamên wê çi bûn? Piştî te ev biryar da, piştî te ev şaşî kir çi encam rû dan? Dikarî bêjê bi wê bi xêra wê şaşiyê ez fêr bûm bêhtir buhabûna dem bizanibim. Buhabûna kar bizanibim ku kar ni'metek e û kar ew bi xwe îbade ye. An tê bêjî piştî min dev ji vî karî berda ez fêr bûm. Belkî min hinek demê xwe min da malbata xwe, min da bêhtir zarokê xwe. Ez tiştên nû fêr bûm tê de, ne ji jolê ba ez fêr nedibûm. Rênê nû min nas kirin ji bo ez karibim karek baştir bikim. Gelek tiştê werin bîra te va tişta teva binivîsîne. Ne tu li ber dilê xwe dê na lê tu guhertinekî, tu ji qonaxekî derbasî qonaxek dî dibî. Tu nameyekî dibînê di vê tişta bi te re çêbûyî nameyek erênî ku wê te bilindtir bikê neyê te paştir bêxê. Hêvî dikim ev xala xwe diyar bê li cem we. Duyemîn em bêjin nimûnek dî du kes ji hev du xeyidî ne an têkiliya di navbera wa de hev du terk kirin em bêjin. Piştî du heyve, sê heyve, çar heyve an me yanî em bêjin mecal nema ku li hev du vegerin. Felfêtrê tê çi bêjê û tu nikarî vê şaşiyê tu rast jî bikî. Lê tê çi bêjî? Tê bêjî ez çi fêr bûm ji vê şaşiya min kirî? Yanî tê tê her dem tê bibînî ev qonaxek e, ev Firsendek e ji bo tu fêr bibê ji şaşiyê û tu biguherînê bikê hêzek erênî ji bo tu karibê bi bûyerên an bi. Bi şaşiyên wilê re tu çawa bi awayekî şarezatir tu teamûl bikî. Em bêjin te çi fêr bûyî? Tu belkî tu bêjî ez fêr bûm û bêhtir ez xelkê qebûl bikim. Bêhtir ez û ez hevaltiyê yanî deriyê hevaltiyê negirim heger ew kes baş bû an heger yanî heger şaşî ji aliyê min bû an an ji aliyê her du aliya bû. Ez bihêlim derî bihêlim vekirî. Mecalê bihêlim ku ez lêgurandinê bikim. Ez mecalê bihêlim ku em ku em xêrê ji hevdu re bixwazin. An dibêjî çi tiştê ku tê spasdarî di vê têkiliyê de em bêjin. Çi ew şaşiya te kirî, bandorayê çi bû, encamên wê baş çi bûn? Nu bêhtir te karî tu bêhtir li xwe hûr werî. Tu birekizêne ser nefsa xwe. Tu demê xwe ew demê tu te tev de telefona te dibûrand an te bi Danûstandina bi wî kesî re an bi wê kesê re te diborand an tu derketina bi wî kesî re an bi wê kesê re te diborand niha tu tê de belkî tu xwe pêş dixî. Belkî tu bêhtir fikrê te kûrtir bûye. Belkî ev tişt rêdan da te ji bo wî tu hevaltiyeke nû tu dest pê bikî. Te li vê derê dibêjî ez spasdar im ji vê şaşiya min kirî re, ez spasdar im ji filan kes re, ew filan kesê min ew şaşî pê re kirî ji ber ku hêrişt ez sûdê wilê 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 ez fêrî vê tiştê bibim. Fe tê bihisê Çawa ev ev mijara xwe ev tişta nerênî ev tecrûba xwe te çawa tu fêrî bûyî jê çawa rehetîk mezin lihevkirinek ket navbera te û nefsa te de fe li vê dirê wek firsendekî ye ji bo wî di paqijkirina xwe yanî paqijkirina hundirê xwe. Tiştê nerênî dibixî erênî. Û heger hat bîra te ew tişt jî tu bibînî tiştek adî bû, normal bû. Ew biryara te dayî ew biryara herî baş bû di wê demî de. Ji ber te wilê wilê haydariya te ew qas dikişand. Spas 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 ji wî kesî re ji wê têkiliyê re deh tiştê erênî têvîne bîra xwe. Û em ji bîr nekin kevirê me yê şêkiriyê berî em razin. Xweştirîn bûyer çêbûyî di roja me de û û timî rojê we kêfxweşî bin ya Reb. Lêborandin bin, paqijiya hundirî bê. Bimîn di xêr û xweşiyê de.